Mele Mistefa Barzanî di çardê Adara sala 1930an de li gundê Barzan ji dayik dibe. Di sala 1905an de bi dayika xwe re ji aliyê Osmaniyan ve tê zindankirin. Di sala 1914an de birayê wî tê kuştin. Barzanî di sala 1931ê de bi çalakiyên xwe yên li hemberî dijmin derket pêş. Bi birayê xwe yê mezin Şêx Ehmedê Barzanî re jî ji bo mafên Kurdan li dijî rejîma Padîşahê Iraqê tekoşîn dimeşîne. Piştî ev tekoşîna wan di sala 1935an de tê vemirandin, tê nefîkirin û diçe bajarê Silêmaniyê. Di sala 1942an de Barzanî ji cihê nefiya xwe direve û ji nû ve dest bi xebatê dike. Di sala 1943an de li mentiqeya Barzan li hember dijmin şer bilind dike. Piştî sala 1945an diçe Mehabatê û beşdarî damezrandina Komara Kurdî ya Mehabatê dibe û wek serfermandarê giştî tê destnîşankirin. Bi ketina Komara Mehabatê derbasî Sovyetê dibe. Mistefa Barzanî di sala 1958an de vedigere Başûrê Kurdistanê. Di sala 1961an de heta xweseriya 1970 şerê wî yê li hemberî rejîma Iraqê berdewam dike. Di sala 1975an de bi peymana Cezayirê tevgera Kurd li wir têk çû. Barzanî ji ber nexweşiya xwe derbasî Amerîkayê dibe û li wir yekê Adara sala 1979an diçe rehmetê. Mele Mistefa Barzanî li Barzan hat veşartin.